ناجی مامۆستا محەممەد علی ئەندامێ پۆلیتبیریا پارتیا دموکراتا کوردستان سووریا میوانی منەر سەرڤ میژارێ مامۆستا محەممەد دەم باش سپاس ji bo beşdarbûna te pêdê çi ji hêzên pêşmergên leşkerê roj dixwaze heta ku herdem û demekê de malbatên wan yên ku li Rojavayê Kurdistanê mane rastî gef û tehdîdan tên. Êvara hewa temaşeban Êvar baş. rûxweşî be. Peya de wiyabeke wiyabeçe û em manzûme bi tevayî roja destkar kirin tawek îro gefên xwe li ser Kurda û xeta Kurdayetiyê mikom û berdewam ji bo xelkê lawas bikin. Taybet mejara me îro li ser gefên ser pêşmergê roj ne cara ewil e ve cara ev gef û tehdîd li ser malbatên pêşmergê roj kirine. Ji bo xelkê bitirsîn û çavtirsandê bikin û ehlê wa bixit bin tehdîdê û gefa da vê fişarî û vê dextê li ser zarên wa li ser leşkerê roj dê nêv rexfên pêşmerga da dextê û gefê wa bikin û xelkê dilsar bikin, xelkê bitirsînin, xelkê biçemînin. Ji belê ew gefên wa ew ragihandinên wa ew derewên gotkirin li ser ragihandina xwe bi ser navê serdevê malbatên pêşmergê roj bi derewî şixulî bi kar anî jî heta wê wateyê jî xelkê li wan neguhdar e û xelkê berdewam be taybet leşkerê roj bawerî û qenaet hatine tevlî rêfên pêşmerge ji ber bawerin ku ev in simbola berxwedanê û xebatê û kar û beravaniya ber xak û niştimana Kurd û Kurdistanê da bikin. Ber wê xelkê bawerî û qenaet û ew hatine tevlî refê bîne ne bi kotegî û darê zorê. Xelkên xwebexiş çûne xwe navê xwe tomar kirine nêv refê pêşmerga da nêvrêziyê pêşmerga da ji bo beravaniyê bikin. Ji ber wê jî ew gef û tehdîdê wa baweriya me da bi cih nayînin wê bimînin şemezar di wa kiryarên xwe yê xirab da. Ev kiryarê got tu mefa û soda Kurda jênînin ji ber wê jî netinê li ser leşkerê roj gefa dikin ser tevayî Kurda em dikarin nabigin çi dera got dengê Kurdayetiyê jê derkeve çûrîska wê rûhnaya wê derkeve ev hewl didin wê rûhnayê wê çûrîskiyê vemirênin. Ji ber rojane berdewamî bin pêkirina çalakvan û kar û neşatatên çalakî Kurdên Kurdistana Rojava da derheqa we da tê bikar anîn. Çalakvan û naşit û girtin û xetfandin û revandin li hemî de vera. Ya netinê li Kobanê, li Dêrikê, li Qamişlo, li hemî de vera va gefa derheqa malbatên pêşmergê roj datînin derheqa çalakvan û çi encameke mamosta Mihemed? Dixwazin bigihînin çi encameke bi van gef û tehdîdan? Van gefan tehdîda ev dixwazin her cihê ku xebateka rastaqîna Kurdayetî bi têda werê şopandin ev dixwazin astangiya û zehmetiya û nexweşiya ji wara çêkin. Ne ber ser leşkerê rojtinekê ne wek me ji wara got ser çalakvana dikin, ser partiya dikin, ser kesên siyasetmedar dikin, ser her yekî bêje ez Kurdim, Kurdperwerim û ez Kurdayetî dikim va gef û tehdîta ser hemî dikin. Mebesta wa jî ew hestên netewî dilê xelkê da vemirin. Ew şiorên netewî pê kar dikin û berxwedanê dikin û ji dehê sala û pêva xelkê dixwazin li ser riya Kurdayetiyê kar û xebatê bikin ew dixwazin we helwesta we tiştên dilê xelkê de û hizb û baweriyê xelkê da vemirênin bi tirsê bin, bi birçîbûnê bin, gef û tehdîda bin, zêndankirinê da bin, revandinê da bin. Eva hemiya bikartînin ji bo xelkê biçemînin, ji bo xelkê bitirsînin, ji bo warê Kurdayetî qels û lawaz bikin. Belê. Bi van gef û tehdîdan mamosta Mihemed çi name ji enekesê re têne şandin? Tu wekû serkirdeyekî pedekesê û ew partî partiyeke sereke de enekesê de ye. Bêguman ve zêdeyî 2 salan e ev danûstandinê navbera me wekû enekesê û peyenekê danê van ama didin ew tiştên we hûn li ser kar dikin tevlû hazirbûna qesedê û
سركردين وأمريكا وإلى آخره يعني حتى داوية أبد بيجين هن شكار دكين ما أو تشتين هن بردا خدمات دكين دراوستين بردوام ناكن رسالة ونامة واضحا أو لبهاتن نيزيك بين أو قفتو أو حوار نابرا مودا يا هن ببن هن بتبدا بكاربن هفرا كاركي بهفبش بهفرا بكن والتروي أبد حزران كان ناماوا أشكرا واضحة وزلالة جمرات بيجن نبجارك وبده جارات بيجن نآمدنا جرا نتني نآمدنا بن بيك جيدكن بيشاوي دا ستكن ريجريه ليتكن أصلا جا چيتكن نخوشيا چيتكن وإهانة وإزلالة جمو حوالي مرا چيتكن ناماوا واضحة وزلالة انه او مساله كرداتي هن بيت فكر انه بيت شوبينن اما ناكن نجرا حاضرن بله گلک سپاس جمهور مستر محمد علی اندام پولیتبوریا پارتی دموکرات کردستان سوریه گلک سپاس جبو بشتر بوناته